Di werzê payîzê de xwestek li ser betariyên otombîla pir dibe. Lê nirxê wan buha ye, bi sedema ku tê kirîn û firotin bi diravê dolar. 22 salê min ez di vî karê anê dişuxulim. Bi rastî berê betarî gelkî erzan bûn, pirê sûrî bi qîmet bûn. Betariya a herî mezin a 25 bilak heqê 1300 wereqe bû. Betariya eva 55 bilak a siyara taksiya heqê wê 1800 wereqe bû, 1850 wereqe bû. Di van vê krîza Sûrî de bi rastî pirê Sûrî mir û ew betaryaneya ê naşif ê bê av ew giş îstîrad ji me re dihatin. Dolar nirxê dolar bilind bû. Ew betarya heqê 1800 wereqe îro ro heqê 90,000 e. Betarya a ge 1300 wereqê bû îro heqê 140,000 e. Taban ev mesela buhabûna betarya ew ya mesela pirê Sûrî qîmet jê re nemaye û dolar gelkî bilind bûye. Ne tenê rola dolar di buhabûna betarya de heye. Her wiha baceya gumrikê heye ku her yek betarî gumrika wê sê dolar e. Hawîk betarî wextê ji mar tê ji Bakurê Kurdistanê heta digihê vê dekê 3000 dolar lê dirike cumrika wê ke me'ber û ke muxelis 3000 dolar jî ew jî lê dire. Yanî bi her beta her sê dolar digê ser betarîkê heta gê ji Bakurê Kurdistanê digihê vê de. Betariyê ê naşif ew ya taban çêtir e betariyê naşif ji seyara re çêtir e seyarê gemar nake û wek ke me'mel a betariya li cem me heye betariyê sail ê mehellî ê ke em çê dikin ê av bê wan jî nabe sera wê piçikî meqbûl e bi rastî ji her tiştî re dibe. Ji moldar re, ji ser enventera re, ji seyarê mezin re, kamyona re, ji her tiştî re dibe. Em bi hêvî ne ev kesên berpirsyar ev karibin alîkarîkê bi me re jî bikin. Ev gumrik wan piçikî kêm bikin, navên bera gumrik tune bibe, ji bera piçikî kêm be û qitayê sînaî, qitayê sînaî jî bera alîkarîk bi wan re bibe. Mesela hêla mazotê û fiyûlê ge kehreba ge karibin ew jî alîkarîkê bikin. Bi rastî ke risasa me ji cem me yî yanî gelek tişt hene ji cem me yê. Tiştên mehellî ne ji cem me yê bes ew îmkaniyat gelek jê re divên ke em karibin ke em karibin ew tiştê ke em ji derve tînin jî em li vê dekê çêkin. Îmkaniyatên madî madî jêr divê, alat jêr divên, wek ana sendoq, sendoqê betarya em ji derve tînin, azil em em ji derve tînin, wekî din her tişt cem me yî, her tişt li vê dêkê yî. Bi geştî bazirgan doz dikin ku erzan bibe gumrik û sotemenî ta ku nirxê betaryan erzan bibe. Dara Ebdo, Hesekê.